Niha Rojavayê Kurdistanê aram e. Yanî êriş nemane. Tirkiye ev çend roj in êriş nake. Hêvî dikim rewşa aram berdewam bike û di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de aramiyek, dostaniyek, diyalogek hebe. Êrişên berê ziyanên mezin gihandine jêrxaneya Rojava. Tiştek li ser tiştekî nehişt. Tenê di nava meha yekê ya 2024 îsal de Tirkiyê 89 cih bombebaran kirin. 122 caran êriş kir. 62 ji wan bi riya dronan bûn, 22 bi riya balafirên serbazî, wekî din jî toparan û şêweyên cuda yên êrişan hebûn. Gundewarê Tirbesipiyê ye li rojhilatê Qamişloya Rojavayê Kurdistanê. Ev jî kêlgeha petrolê ya Zerbe ye piştî bombebarana vê dawiyê ya Tirkiyê. Di encam de sentralên enerjiyê ji kar ketine. Xelkê navçeyê ji ber nebûna av, elektrîk û gazê di rewşeke xirab de dijîn. Teyaran Tirkî qasaf el-mahatta wal-munşaat. Firokeyên Tirkiyê wêstgeh bombebaran kirin. Kargeha Zerbe, kargeha Ude û santrala elektrîkê û hemû santralên petrol û elektrîkê li navçeyê bombebaran kirine. Di encam de ne benzîn, ne mazot, ne gaz, ne av û ne elektrîk. Tiştek nemaye. Welatî dinalînin. الكهرباء المي كلها تأثير على المواطن. Ne ev tenê jî, her wiha ji ber jikarketina pêgehên enerjiyê li navçeyê karmend bê kar mane. Wata bi dehan malbat debara jiyanê ji dest dane. Li vê kelgeha petrolê parzûngehek heye, benzîn û mazotê berhem tîne. 200 karmendan karê xwe ji dest dane û niha bêkar mane. Her tişt têk çûye, berhemanîn nemaye. 200 malbatan zerar dîtine. Hemû karmend li malê dimînin. Tirkiyeya dagirker her tişt wêran kiriye. Ew parzûngeheke sivîl e. Ti çekdar li vir tune nebûn. Li gor Rêveberiya Xweser di navbera 13 û 15 yê Çileyê 2024 an de firokeyên şer ên Tirkiyê hemû pêgehên enerjiyê li Rojavayê Kurdistanê kirine armanc. Di encam de hemû sentral û saziyên xizmetguzariyê li bajar û bajarokan 100% ji kar ketine. 5 milyon kes bê av, elektrîk û gaz mane. Zerar jî bi qasî 1 milyar dolar tên texmînkirin. Lolo Xan, Rûdaw.